Û li roja hejdey Adarê bî sala 2018 artêşa Tirkiyê Efrîn dagîr kir. Piştî derbasbûna pênc salan hêşta ne zelaleke kengî ev dagîrkirina wê bi dawî were. Lê em dikarin ji peyamnêra xwe ya Efrînê ku niha li kampê Şehbayê penaber e Newroz Reşo bipirsin ka piştî van pênc salan rewşa giştî ya herêmê çawa ye. Newroz fermû. Belê, piştî pênc salan ji dagirkirina herêma Efrînê rewşa gelê wê ser û bin bûye. Çiyên li hundir de mane her wekî din 300 hezarên ku di encama êrîşa Tirkiyê di hejdehe ku di hejdehê Adarê de neçar man ji ber vê êrîşê bi danê zorê koçber bibin û derbiderî herêma Şehbayê bibin. Di hundir Efrînê de ku niha piştî pênc salan rêjeya Kurdan beriya dagirkeriyê li wê deverê 95% bû lê îro rêxistinên mafê mirovan dibêjin ku rêjeya Kurdî, nasnameya Kurdî jî li herêmê têk diçe ku niha Kurd li hundir Efrînê tenê dûr nêzî 25% li herêmê mane. Ji xwe yê mane jî di encama desteserkirina herêmê ji aliyê artêşa Tirk û her wekî din grûpên çekdar yên ku ji paşmayên cihê reng in ku gelek ji wan jî bermahiyên grûpên tundrê û radîkal in. Gelek binpêkirinên derheqê xelkê Efrînê yê ku di hundir de mane jî encam didin. Ji wan kuştin, revandin, desteserkirina mal û milkê wan, qutkirina zevî û berê û mewsimên wan her wekî din. Bi temamî ev kiryarên ku di derheqê wan de encam tên dayîn, rêxistinên mafê mirovan wan belge dikin. Dikin ku ew gelekî bi hewcedariyekî ku rastandina van bi pêk. Newroz, Newroz me dixwaz bizanin yanî daxwazên wan bi taybetî penaberên ku niha li Şehbana û li cihên diyên Helebê ne jî û dorûberên Helebê yanî hîviyên wan çi ne ew çi hîvî dikin daxwazên wan çi ne? Belê kekê Dexîl, ez ê destpêkê raporta ku me amade kiriye ji bo penaberên ji bo nerên Dengê Amerîka ku me di nav de nimûneyeke ji derbiderên Efrînê çûrûka wan xwestiye daxwazên wan çi ye îro bi we re parve bikin û dîsa jî li ser daxwazan giştî jî rawestin. Ev e pênc sal in ku dayika Xedîce ji Efrînê derbider bûye û li penagaha Şehba tev hevjînê xwe di bin çadirekî de dimînin. Bîrwariyên dayika 72 salî hîn pê re ne ku omîda wê ji bo vegera cih û waran li Çiyayê Kurmênc her geş e, lûma wê kilîtên mala xwe hilanîne da ku rojekê dîsa pê deriyê xaniyê xwe veke. Hev kilîtino kilîtê di qopî min ne. Em vegerin Efrînê ez ê înşallah dîsa bo kilîtino qopî xwe vekim. Min tê de me qiçik mezin kirin, min xizmet kir, min der kir, va xwe hewş heyatino min ewê xwe min kir çêkirin. Ne ê bav kolon e, min bi ewê xwe çêkirin. Înşallah dîsa em ê biftilin Efrînê xwe. Ez ê va kilîtino li qopî xwe xînim û qopî xwe vekim. Di bîstê Çileya 2018 de Tirkiyê êrîşî Efrînê kiribû ku piştî 58 rojan ji şer û berxwedaniya şervanên Kurd tev gelê herêmê, artêşa Tirk û komên çekdariyên pê re di hejdehê Adara heman salê de herêma Efrînê dagir kir. Li gor Çavdêriya Sûrî ya Mafên Mirov, jerkî Tirkiye Efrîn dagir kiriye, 300,000 kes ji rûniştvanên resen yên herêmê anku Kurd derbider bûne ku li şûna wan Ereb û Turkmen hatine bicihkirin. Şîrovekarê siyasî Îdrîs Hennan armanca Tirkiyê ji dagirkirina Efrînê wiha şîrove kir. Efrîn weke dergehekî sereke ji bo xeta Bakurê Sûriyê tê hesibandin. Ev xet ji bo Tirka, em bêjin ji bo dagirkeriya Tirka, xeyalên wan, xewnên wan yên berfirehkirina teritoriya dagirkeriyê yan jî avakirina Osmaniya nû muhim be yanê ji bo wê, ji bo wê pêkanîna wê projeyê muhim be ji ber ew qas jî Efrîn ji bo avakirina wê xetê dergehekî sereke hate hesibandin. Beşekî mezin ji derbiderên Efrînî li penagaha Şehba ku tenê çend kîlometran dûrî Efrînê ye, dimînin. Hevjînê dayika Xedîce, Apê Reşîd, rojên şer tîne bîra xwe ku wî ta kêliya dawî li kêleka şervanan berxwe dabûn lê ji neçarî koçber bûye ku dîsa jî vîna wî ya vegerê heye. Demên ku tu derekê mezin dibê ciwan dibe ji bîrê te nare. Ji ber wê xitê bîrê me nare demê ku bav û kurê me me re me mezin dikin digu hava cihê we ye, arê we ye. Mekan û cihê we ye, mekanê we Kurda ye. Hewa tiştan xwe dizekî me xwe ciwan kiriye em ê ji vê bitir berxwedanê bikin ji bo ku em vegirin Efrîna xwe. Yanî Efrîn ji bîr nabe yanî. 5 sal di ser dagirkirina Tirkiyê ji Efrînê re derbas dibin ku çiqas rewşa herêmê ser û bin bûye. Ji ber guhertina demografîk, sûc û binpêkirina mafên mirov, her wiha serdestiya komên radîkal tev artêşa Tirk. Lê belê bi sedhezaran gelê vê herêma Kurdî yên derbider çavê wan li riya vegerê ye ku nêzîk be ne dûr be. Newroz qet xelkê Efrînê hêvî heye ku civaka nêvneteweyî karekî bike ji bo derxistina wan hêzên bi piştevaniya Tirkiye ji herêma wan? Belê kekê Dexîl ji xwe gelê Efrînê her wiha aliyên siyasî û rayedarên Kurd nîşana bi wê yekê dikin ku êrîşa li ser Efrînê û Dagirkirina wê di encama lihevkirineke navneteweyî hatiye cihkirin. Ji ber vê jî daxwaza wan him di xwepêşandanên ku di ve rojên di salvegera dagirkirina bajarê wan de li dar dixin, her wekî din çendîn çalakiyên ku me wekî Dengê Amerîka veguhestine, nîşana wê yekê dikin ku ew îro dixwazin ev lihevkirina ku di encamê de çirakesk hate dayîn ji bo Tirkiyê û bajarê wan hatiye dagirkirin, aliyên berpirs Ger weke hêzên Rûsî, weke hêzên Emrîkî êdî vê binpêkirinê dawî lê bine û rê li ber ku vegera wan ji ber herêma wan were çêkirin. Ji xwe bi dawîkirina dagirkeriyê xistina van hêzan li ser wê ve û wê rê li ber vegereke misoger ji bo wan were misogerkirin. Newroz Reşo peyamêra Dengê Amerîka li kampên Şehbayê penaberan gelkê spas.